Jixwe merhela ku niha em tê de jiyan dikin wekû yanî em bêjin gelê Rojhilata Navîn bi giştî di nav de jî em bên gelê Sûriye û wekû Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê yanî her kes dişopîne ku bi rastî jî Pêvajo yanî ji alî şer û pevçûnê de rastî gihîştibû asteke herî bilind ji lêdan em bêjin qetil'aman, tinekirinê, pişaftina ziman yanî ji alî her çar dewletên ku em bêjin Kurdistan dagirker kirine. Taybet jî li Sûriye em bêjin li Rojava ev şoreşa me yanî ew qasa sal derbas bû bi rastî jî Li hember sîstema tek ziman û tek al û sîstema rejîma Be'es ku ew qasa dagirkerî li gelê Sûriye bi giştî kiribû, taybet di nav de em bijîn herî zêde gelê Kurd bû. Niha ême piştî ew qasa sal ji şoreşê her kes dizane ku ne tenê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê, li Bakur û Rojhilatê Sûriye tevahî pêkhateyên ku em tê de jiyan dikin bi sîstema netewa demokratîk Yanî me kanibû modelekî bi rastî jî çareserî ye ji aloziya gelan ku em bêjin aloziya ku ev sîstemê dagirker peyda kirine. Em kanibû me kanibû heta niha meselen hebûna xwe îsbat bikira, parastina xwe bikira, saziyên xwe bi rê ve bibirana. Ruxmî êrîş û dorpêç û dagirkirina ku em bêjin dewleta Tirk û çeteyên wê her dem êrîş dikin, her dem û her dem jî dişikên. Bi berxwedaniya gelê Bakur û Rojhilatê Sûriye. Niha merhela hane ku rastî jî yanî em bêjin Rojhilata Navîn giştî tê re derbas dibe ji xwe bi dawiya Lozanê ye. Em bêjin ew dewletên hegemon, ew hêzên ku berî vê em bêjin xerîta Rojhilata Navîn xêz kiribûn guhertinekê dixwazin dîsa careke din li gor bercewendiyên xwe tê de çêbikin. Ji bo vê jî bi berxwedaniya em bêjin berxwedaniya miletê Bakur Rojhilatê Sûriye û berxwedaniya gelê Kurd yanî em kanin bêjin li Bakurê Kurdistanê û li Rojava yanî pir astengî û kelemî li hember nexşeriya wan hate çêkirin ji ber ku ew xerîta hane ku wan dixwastibî dîsa ne li gor gelê herêmê bû. Ya Lozana berê, Sykes-Picot û her wiha ê ku niha dixwazin xêz bikin. Niha di nav va şer û pevçûnan de, di nav vê aloziya hane giran de, di nav xetmandina êdî rewşê de banga Rêber Apo derket. Yanî rastî jî her tim berî vê jî her kesî digot û ê ku Rêber Apo nas kiribûn û felsefa Rêber Apo nas kiribûn digotin çareserî di Îmralî de ye, çareserî li gel Rêber Apo ye û hat îsbatkirin. Banga Rêber Apo ku Banga Aşîtî û Civaka Demokratîk dikane bibe çareserî ne tenê ji gelê herêmê re, ne tenê ji Rojhilata Navîn re, ji tevahî mirovahiyê re. Yanî aşîtî û civaka demokratîk alternatîfa netew-dewlet e, alternatîfa tek al û tek ziman û desthilatdariyê ye. Ey ji bo wê niha em bêjin merhelake belkî zêdetirî em bê nêzî salek derbas, hindik mayî salek bibe. Rewşa dewleta Tirk ji aliyên din de jî em bêjin her alî siyasî, aborî yanî rewşekî bi rastî jî pir zehmet tê re derbas dibin. Yanî heta ew jî mecbûr man ku herin cem Rêber Apo, mecbûr man ku berî xwe bidine Rêber Apo ku înqazekî yan jî xelasiyak Yanî ji wan re jî tê de heye eger baş binirxîn û nirxandibin jî ez bawer im yanî gihîştibin vê em bêjin vê fikrê. Fe banga Rêber Apo bi rastî jî ji bo ku îsbat bike ji her kesî re ku bi rastî yanî em bêjin niyetê xwe çareserî ye ji alî xwe de Rêber Apo pir gav hatin avêtin yanî bi em bê kongra ku Danzan ya Partiya Karkerên Kurdistan hat lidarxistin, navê partî hate fesixkirin. Em bêjin grûpek ji gerîla çekê xwe şewitandin ku em êdî bi çek em ê dengê çekan bisekinînin, em ê xebatê xwe bi rengekî aştî bikine heta em bigihîne civaka aştî û em bêjin demokrasiyê. Lê mixabin rastî jî ji ber ku me got jî yanî di Rojhilata Navîn de her tişt girêdayî hevdî ye yanî destpêka şerê Sûriye jî û em bêjin aloziya Sûriye de. Yanî destê hin kesan tê de hebû, sereke destê dewleta Tirk di hindir aloziya Sûriye de jî hebû ku belkî ew yek ji sebebên ku heta niha jî hîn îtîfaqa dehê Adarê nehatî pêkhanîne. Ji ber ku dewleta Tirk parçeyên Sûriye dagirker kirine bajarên Sûriye, Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spiyê, heta Idlibê, heta niha em bêjin hikûmeta demkî ku li Şamê yanî hîn dagirkiriye ji aliyê dewleta Tirk de. Yanî ne serbixwe ye, ne nikanê rastî jî salek derbas bû ji hilweşandina rejîma Be'es lê heta niha jî hîn nikanibû ji bo ku berlemanekî em bêjin ku her kes tê de em hemwelatiyê Sûriyê ya jî pêkhateyên Sûriyê tê de cî xwe bigirin ya jî ji bo ku em bêjin zagonekê esas bigire mafê tevahî kesên ku di Sûriye de jiyan dikin hemwelatiyên Sûrî tê de hebe yanî hîna nikanibû ti gav bavîtana ji ber mudaxele û destwerdana dewleta Tirk ya resmî û aşkere yanî li ber çavê her kesî. Em dibînin ku rayedarên dewleta Tirk bi qasî ku rastî jî derdikevin ji bo Sûriye daxuyaniya didin belkî ji bo Tirkiye hîn ne bi wer qasî didin. Niha ji bo vê jî rastî merhele pir giştî ciyekî pir hesas û nazik e. Yani niha wek Hêza Sûriya Demokratîk, wek Meclisa Sûriya Demokratîk, tevahî pêkhateyên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê her tim em dibêjin Sûriyeke yek yani muwehed û Sûriyeke ne navendî, Sûriyeke demokratî, Sûriyeke ku tê de edalet hebe, tê de mafê jin hebe, mafê her kesî hebe. Yani ji bo wê em armanca me ew e. Lê her tim aliyên hane ku rastî jî li dijî yekbûna Sûriye û dijî nenavendîbûna Sûriye kar dikin, me tawanbar dikin bi parçekirinê, em bêjin bi teqsîmê. Lê li ser erdê yê ku parçekirin dike bêlî ye, diyar e. Yanî çeteyên hane ku ji alî dewleta Tirk de yanî demê xwe digirin û heta roja îro belkî fonê xwe jî ji dest dewleta Tirk tê girtin. Cîhanê ku ew tê de zimanê zimanê tirkî tê xwendin, em bêjin ala tirkî, pereyên tirkî yanî ê ku parçe dike dewleta tirk e. Niha Sûriye bi rastî jî yanî êrîşî belkî heval yanî her kes dizane ku salekî berê û heta roja îro yanî bi hilweşandina rejîma Be'es re dixwastin proja me hedef bigirin. Berxwedana Bendava Tişrînê li ber çavê her kesî bû ku bi rastî jî bi berxwedaniya jin û gelên herêmê li kêlek hêza Qesedê yanî nikanibûn ji xwe ew çetayana hatin şikênandin. Êrişî xelkê me yê elewî kirin, komkujî kirin û heta niha jî hîn berdewam e. Êrişî gelê me yê dirûzî kirin, komkujî derbarê wan de kirin. Ev vana gişkî yanî bi rastî jî kesê hane ku naxwazin Sûriyekî miletê Sûriye bi hev re jiyan bike. Dixwazin parçebûnê çê bikin. Li girê em bêjin pirsgirêka ku heta niha li Sûriye tê berdewamkirin ya jî negîhandina çareseriyê di hundir Sûriye de girêdayî pêvajoya ku ji xwe rastî jî yanî dema Rêber Apo Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk em bêjin pêşkêş kir, ji bo ne tenê Tirkiye bû, ne tenê gelê Kurd bû, ji bo gelê herêmê bi giştî bû, tê de nav de jî Sûriye bû. Lê aliyên dewleta Tirk hîn xwe pir lawaz nêz dibin. Yanî em dizanin ku tim nêzkatiya dewleta Tirk ji berê de jî bi rengî xapandinê ye. Yanî berî vê mubadera a yanî sê mubadera Rêber Apo ku ji bo agirbestê berî vê kiribûn tecawub nekir dewleta Tirk. Û niha careke din ê jî dixwazin bi wî rengî nêzik bibin lê merhele ne ew merhela ye. Yanî bi rastî zerf û mercên siyasî di herêmê de nakeve xizmeta dewleta Tirk ku kanibe careke din ê yanî vê xapandinê bide. Yanî ewna bi rengekî ku nêzik dibin di mêjî wan de ku Kurd xelas êdî silehê xwe danîn û me helandin, me pişaftin, em gihandin gihîştin armanca xwe bi navê ku me Qeda li ser terorîstê kir ya jî îrhabê kir. Ev merhela esasî nebaya ye yanî tekoşîna ew qasa sal ku tinebûna gelê Kurd bû lê yanî gelê Kurd bi berxwedaniya xwe, bi gerîlayên xwe, bi Partiya Karkerên Kurdistan, bi proja Rêber Apo xwe îsbat kir, hebûna xwe ji dinyayê gişkî re îsbat kir. Ey cî niha jî dem dema Têkoşînê ku ji bo mafên xwe em bêjin di zagonan de, di him di dewleta Tirkî de, em bêjin di ya Sûriye de alî destûrê de hebûna xwe îsbat bikin û bi rengekî aşîtî û civaka demokratîk rastî jî yanî li ser erdê were pêk anîn. Ji ber ku rastî jî hîn me got jî nêrîna wan van nêrîna ye, nêzkatiya wan van nêzkatiya ye. Yanî niha eger dîsa hîn li ser ya xwe îsrar bikin. Rêber Apo jî destpêkê pêvajoya xwe de got, got wê li ûne li Anadolê bimîne. Yanî baş her kes dizane ku eger gavan navêje dewleta Tirk wê parçebûna Tirkiye jî çê bibe ye û li Sûriye jî alozî wê hîn kûrtir bibe û em dibînin e yanî bi rastî jî nêzikatiyê dewleta Tirk her ku diçe aloziyê kûr dike. Lê êdî yanî em bêjin her kes jî dizane ku çareserî di proja Rêber Apo de ye di pêşkêşkirina em bêjin mubadera ku aşitî û civaka demokratîk de ye. Eger em wekî Pêkhateyên ku Sûriye de jiyan dikin me kaniba yanî em bêjin ji dervayî nêz tedexulatê destdirêjiyên dewleta Tirk me li hev kiriba çareseriya me heta na salek derbas bû wê hel biba yanî hîn astengî ji dewleta Tirk dike û çeteyên wê dikin. Yanî em dibînin ji aliyekî de bi rastî jî behsa hevpeymana dehê Adarê tê kirin ku dîsa me tawanbar dikin, Qesedê tawanbar dikin bi ino naxwaze yanî pêk bîne ya jî xwe radigire ye. Lê li kêlek wê jî çeteyên hane ku rastî jî yanî ser dewlet em bêjin hikûmeta demkî de têne hesibandin ew qasa roj êrişî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê tê kirin, qetil'am têne meşandin. Em bêjin dorpêçkirina niha kesek nikane Şêx Meqsûd û Eşrefiyê derkeve nan û ard li ser wan hatî qutkirine. Li kêlek wê komkujiya ku berî vê carekê dîsanî di derbarê xelkê me yê Elewî de kirin hîna berdewam e di hinî de Em bêjin miletê Elewî rabûne bi rengekî silmî federaliyê dixwazin lê dîsa di rastî qetil'aman re derbas dibine. Ev gişkî berpirsiyarî ya hikûmeta demkî ya Şamê ye. Yanî eger nikane bi rastî jî fesaîl in. Yanî ti navî cêş û artêşan em nikanin lêkin. Nikanibû va fesaîlana salek derbas bû nikanibû yanî çareseriyek ji wan re bidîta. Û hîna jî yanî qesedê demickirinê wê li ser çi esasî bike ye? Yanî demic eger artêşekî resmî hebe ku demic were çêkirin, qesedê wê bi va fesaîlên çete re bi çi rengî demickirinê çê bike? Bi qatîlên Hevrîn Xelef re wê bi çi rengî qesedê demickirinê çê bike ye? Ser vî esasî yanî her kes gerek e di vê zanebûnê de be. Berpirsiyarî ku parçebûn be ku em bêjin çi aloziyên ku derkeve, Bi rastî jî destpêkê dewleta Tirk e û hikûmeta demkî ye ku rastî jî bî eskerê dewleta Tirk e li Sûriyeyê. Ji xwe derbasbûna me niha ji sala 2026an re ye. Bi rastî jî eger di sala 2026an de dewleta Tirk guhertinekê di fikrê xwe de, di kiryarên xwe de çêneke, Yanî her kes dizane ku bi rastî em bên zarfê ku tê de niha jiyan dike di her awayî de ne li xizmetê dewleta Tirk de ye. Ji bo wê jî dewleta Tirk belkî hîn hewldanê dide ku cem xwe çareseriyê digere em bêjin di hundir Tirkiyê de lê li Sûriye jî xerabiyê çêdike. Yanî hem dixwaze li cem xwe xerab nebe yanî xwe înqaz bike lê bes ne bi vî rengî ku ew difikire. Yanî ji ber ku pêvajo gişkî girêdayî hevdî ye. Fe ku rastî jî em dibînin her ku em nêzîkî hev dibin em bêjin Qesede û hikûmeta Şamê ya demkî her ku ku hevdîtinek yan jî em bên lihevkirinek kê were çêkirine berî hîn her kes herê mala xwe rayedarên dewleta Tirk digêne Şamê. Digêne Şamê û xerabkirinê çêdikin. Ku ziyaretê rayedarên dewleta Tirk ji Şamê re çêdibe roja din komkujî û qetil'am têne çêkirin. Yanî me got jî Eşrefî, Şêx Meqsûd li xelkê Dirûzî, li xelkê Elewî. Ve ev tiştana rastî jî gişkî nakevine xizmeta bercewendiya dewleta Tirk jî eger raş baş binirxînin bi rastî jî em kanin vê bibêjin wek jineke li Bakur Rojhilatê Sûriyê wek jineke Kurd ji bajarê Kobanê ez dixwazim vê bêjim şansê dawî ye ji bo dewleta Tirk di pêvajoya niha de bi rastî jî Rêber Apo şansêkî baş pêşkêşî Yanî gelê Kurd û gelê Tirk û tevahî gelê herêmê kir. Lê ê ku jê sûd wergirê rastî jî wê sedsalê pêş de bi hêz bê, bi aramî jiyan bike. Yê ku rastî jî derfetê ji dest xwe winda bike ji xwe tunekirina wan e. Ew jî yek jê dewleta Tirk e, gerek e vê baş bixwînin û baş bizanibin.